Dê dê malê. Spê te baş. Me got em derawîn tişteka ciwana kurdewarî xwîn. Tiştê kurdî dixweş e keştê kurdiya. Em dikî veçin piştî vêrê. Çine Zurich. Li vêrê ev tiştê tosayê ciwan dest me nakevin. Belkî heyvê carekê heta em tişteka wisa bixwîn. Taybet li derve tu neşê xwarinê di vara bixwî. Zurich. Rast e em li vara dijîn, em kar dikîn li vara, belê me hemî gava pê çênabîtin an ku me ew îmkaniyet nînin hero qesta cihên xweş bikîn, hero xwarinên xweş bixwîn, hero keşxê bikîn. Belkî salê carekê yan du cara yan sê cara tu biçiye van ciha rojekê du rojan bixwe lê bimînî û lê bigerî. Xêr hatî Kurdistan 24. Biyar tu caw xweş TV bînerên le dûra we ka dengê min çawa tê te we çunke ev rike Ez li cihekî me dibêjinê Schaffhausen. Schaffhausen dikevîte Swîsra. Ev şelalê hên dibînin ji berniyaztirîn şelalan e li cîhanê û li Swîsra. Lê tiştê here çiwan bîner tê jawo xweş dibî. Her cihekî tu biçî dê kurda lê bînî. Ola ma dibêjim bînerekî hêja me heye Kurdistan 24 digel me be. Tu hatiye Schaffhausenê çi? Walla em hatine wilo wek seyranekê yê xweş gelekî. Walla ciwan e bi rastî jî. Em mêvan in em ji Swêdê hatine. Swêd hatine. Hur hur du. Bra yedî bra. Ya mu bra tak. Na taksonîkê. Bêsne min Kurd dema te ne cih sa malit Kurda dewrûberê me hene li bara. Hene malê Kurda pir hene li vê de. Hevalê min Kurd in ez hatime cem wan. Hatî mêvandarî. Mêvandarî. Em Swêd hatin Swêsra ji bo wan û ji bo van Cewê xweş em dixwazim hevalê xwe kurd bêtir bibînin. Dibê dibê kurd çawa be? Dibê kurd. Merd be. Merd be, şêr be. Aha şêr be. Ji min re bêje îro dema mêvan tên mêvanên kurd, kurdên me ji çi hez dikin gelek? Cihê wisa avê dixwazin, çiyayê bilind. Erê kêfa we xweş e. Kêfa wan xweş tê. Kêfa we xweş e? Kêfa me xweş e. Li Swîdê şelalê wisa tune ye? Na tune ne. Tune ye ne? Na tune ne. Maşallah. Navê te bi xêr? Navê min Rênas e. Navê birayê min? Honas. Honas? Honas. Ên birayên hev in? Na na. Navê we gelekî. Kurê xalê min e. Kurê xalê min e. Kurê xal xal şirîn in. Xal şirîn e. Ew jî xalê min e. Ew jî xalê te. Çawa ne lawê min? Wala sağ ol. Tu Swîd hatiye? Na wala Swês a rûnê. Wala gelek baş e. Îro we kanaleke Kurdî li vir dît. Tiştek ciwan bû bi rastî jî. Wala pir ciwan e. Anga Kurd vê de kê tiştexilî ev jî tiştekî pir ciwan e. Û şelaladê Şêxhaus jî xweş in îro. Bi şewqa we, bi hebûna we li vê dekê xweş e. Şiûrekî pir xweş bû wela. Me dît me nas kir qenata kurdiyê, me xwest em biaxivin û em derkevin bi we re. Spasiya telefon qenata we jî dikin ser sera û ser çava. Em gelekî spas dikin û ser sera ser çava qenata 24 û ya ehle û sehlen. Gelek kes têne vara piştî heft sala Heşt sala heta mafê penaberiyê werdigirin, lê gelek caran mafê mirovî li vêrê jî tête xwarin. Em nûke Zurîx. Zurîx bajêrek e ku yek ji bajêrên gelek mezin e li Swîsra. Ev rike Kurd di nava kar û çalakiyên mafê mirovan de gelek bi ciwanî kar dikin li Swîsra û navê Kurda bi rastî jî bi parastina mafê mirovan kar li ser hindî kiriye ev rûke xismetekê bikin. Em di nûke berev rêkxirawekê çîn. Karê wê rêkxirawê ew e ku pitiriya mafên Kurda û hemî mirova biparêzîtin. Me got em ê qesta wan bikîn, em bizanîn karê wan çi ye. Ofîs hemî girtîne rojê têkşembiya. Malê silav û rêz. Roj baş, roj baş. Ev tenê mala te ye? Yani cîranê te tune ne? Cîran rexa hene, ne? Hîn bi navê Kurda vî karê hene dikin yan jî bi navê Swîsriya yan jî bi navê kê? Na bi navê Kurda, Munezemet Hiqûq Însan fi Sûriya Maf, Kurdê Sûrî, Rojavayê Kurdistan Sûriya. Gelek baş e. Çalakiyên te bo nimûne demayên çalakiyekî dikin ke em li Swîsra. Hîn çawa mafê wan Kurdên me yên Rojava diparêzin û ew wê tenê li Rojava? Şixulê me ana bi şiklekî am, şixulê me întîhakat û ceraimê ku dijmin li ser pişta Rojavayê Kurdistanê em tewsîq dikin û em diqedimin ji Umma Mittehîda re. Em û deh 15 20 munezematê hiqûqsan bi tensîq em bi hevdûr kar dikin. Em sefîrê miletê xwe nin diqedimin ji Umma Mittehîda Heyatê Dwelî re. Lijne Tehqîqa Dwelî re, Mufewediyet Ulya li Samî li Hiqûqsan, Aliyet Muhayede Evana tabi'ê Umma Mittehîda nin. Gelek baş. Em întîhakat û ceramat qedimin ji wan re. Û hindek ji wan pêngava û pêngavê hewa havêtîn. Gehiştine bine cih, gehiştine wan cihê tu heve biviyayn û tiştek pê ve hatiye yan ne? Ez spasiya te dikim, bi rastî jî me gelek teqarîr qedimadin, heya ku me isbat kir di Umma Mittehîda de inu Tirkiya dewletek îhtîlal e li Efrîn. Evaya jî neşatatê ku me kirin û întihakat û ceraimê ku tewsîq me kirin, me hişt ku ji bêjin inu dewlê îhtîlal e. Erê ma hene li vê rê dijîn û mafê we tête xwarin. Em me berê jî di berî deh sala û 12 sala û sê sala jî karin baş me ji bo penabera kirî û em bi hikûmeta Swêsa rûniştinî jî û gelek biryarên me jî giyanî cihê xwe jî. Me baş em şixulên jê re û ane jî karek li pêşa me heye em xebatê dikin ji va penabera re ji bo xetirê mesela wê go ê go ê go cama heyatî ji Rojavayê Kurdistanê hatî xwendina wî tine yê li vê dike em karibin mihawela bikin bi hikûmeta Swêsrê re û nû karibin şehadatê wa te'dîl bikin ji ber bi rastî jî zilmek di Sûrî de heye herbek heye di Sûrî de û li vê dike karibin şehadatê xwe be'din mihna bikin xaniyê xwe baş bikin em karibin îqamatê wan ê însanî em biguherin. An em em vê xebatê dikin, em di vî mecalê dişixulin bi tensîq maa munezematê hiqûq însan ê di hundirê Swêsra de. Xaseten em heşa perçê Kurdistanê em bi girêdayîn bi welatê xwe ve ev heqîqet jî. Em mumeyîz in ji xeyrî xwe re. Yanî Kurdê herça perçê Kurdistanê jî êş û kul û derdê welatê me li welatê me çi çê dibe em li vir kar dikin. Helepça wextê ku musîbe bi serê Kurda dihat Ez bawer im di dinyayê û alemê de rabûn. Wextê ku ji bo xatirê Kerkûk çû, li vê dekê me muzahare kirin û herça perçê Kurdistanê derketin. Beşdar bûn hemî? Beşdar. Çend mirov beşdar bûn? Nêzîka çend mirov? Nê, li vê dekê nêzîka belkî 10,000 insan hazir bûn. 10,000 mirov. Û me de'w li Ewropa kir, dinyayê û alemê kirin û mesela Kerkûkê mesela kî miletê me îbadet bê û me xebatek ji wêr kir wek di mistewa herça perçê Kurdistanê de em şixulîn. Ji bo serxwebûna Kurdistanê. Dîsa me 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 li sehakê mezin kar kir û me van heşa me miletê xwe kirin û miletê me têr nabe ile yekbûna Kurda û ile daxwaza Kurda kengî Kurdistan bibe yek, Kurd bibin yek û bibe Kurdistanek serbixwe nih daxwaza Kurda bi cik tê. Ez spasiya qenata 24 dikim rastî qenatek pir zengîn e û gava gotin min bêjim te ez gelek kêfxweş bûm û xebatkarê wê pir spasiya we dikim. Zor spas ji we û serkeftin bê û ez hêvî min qenata 24 di Ewropa de karê wilo bikin bê miletê me caliya me kurdî çi dike. Caliya me kurdî bere xelk nefikirin caliya me kurdî li malê rûniştî ye. Caliya me kurdî li ser çilo pêşmergê me li serê li wan li wê dekê şer dikin. Caliya kurdî jî bi qelema xwe bi diplomasiya xwe kar û xebatê dike ji gelê xwe re. Nîşan kurekî gelekî ciwan e. Ma navê min e Nîşan e. Ma navê te çi ye? Navê min Çiki Çiki ye. Navê min jî Lululu ye. Ka kilimekê bide min mamo. Navê vî bajarî gelekî ciyawaz e, navê Meşhed e. Bajarekî ciwan e, dikefte nêzîka Dortmundê. Bajarekî gelekî xerîb lê tiştê ciyawaz ew bû navê wê Meşhed e. Meşhed yan Meşhed. Almanî dibêjinê Meşhed, mesela bi xwe dibêjinê Meşhed li ser Googlê ên dibînin. Li virê eke zarok li mal û Ewropa baş bizane kurdiya xwe dê ji dest det. Anku axaftina kurdiyê baş û baş nizanît wekî wî ew ê li Duhok, Zaxo, Hewlêr, Silêmaniyê. Gelek hunermend me hene, gelek rojnamevan me hene, gelek nivîskar me hene. Lê em ji bîr nekin gelek mal hene kurd hez kin zarokên wan jî maşallah tiştekî ciwan bikin, peyameka ciwan bigihînin bi rengeka taybet. Lê kak Deysem o dotmama me Selma ku xêzaneke jin û mêrên hevjîn in lê gelek hewlên ciwan dayne xwe wastandîne kurekî zarok wan heye navê wî Nîşan e. Nîşan vîdyo bo çê dikin vîdyo ciwan lê bi bi karekî gelekî ciwanê hunerî bo wan çê dikin û di nava. Sosyal medyayê belav dikin, peyamekê digihînin bes bi bi şêweyekî komedî, bi şêweyekî gelekî cara dibêjin bi zarvekirineke gelekî ciwan em ê hatine vêrê rêka çend saeta me ya birê de ku em wan bibînîn. Lê zarokekî li vêrê berniyaz bûye li sosyal medyayê. Ev zarokê henê kurdiya wî gelek ya ciwan e. Kurdiyeka geleka ciwan diaxivîtin. Ev e jî zivirîtin bi dayik û baba. Wî pê li ser Ştî Kurdistanê nebî dergehê xwe tê. Eyda we pîroz mala Ya bê tame. Çawanî başî? Oo, eve eve xişka nîşanî ye. Navê te gelekî xweş e. Navê te çi ye? Navê Kîma. Navê te? Kîma. Kîma? Erê. Çenda ciwan e, çenda ciwan e. Hê etkî çawa ciwan. Çawanî mamê can? Başım çawa? Mamê min sport e mamê min ha. Me viya bizanîn erê Peyama van zaroka, peyama vê xêzanê çi ye? Deysem çawanê dilê min. Deysem herçî min çav pêkeftin pêkirî mîna min esla Husên Xûç e. Ha? Hingî şoxulê ji ber vê. Erê wallah. Gelkî kar dikî. Em dîv para ketîn para. Çawanê dot mamê? Baş e dot mam sihadete. Çawanê dot mam? Ay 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 ay. Eve ye. Çawanê xalo. Xalo xalo. Çend heşt kem xalo. Tu sax bî. Çawanê baş î? Baş im saxê çawa? Ez ez baş im. Ez gelek gelek pîroz beyat dikim wê wê perwerda wisa ciwan. Kama min tu bê zanî? Bê zanî? Serê serê. Aa careka dî. Ê ew têz bûya la. Ev ya mamu, ev ya mamu. Li dîv pêzanî nîtme dema em Temaşeyê vlogê wî dikeyn an youtubê wî dikeyn bo me diyar dibîtin ku rexnên civakî digehînîtin. Peyama wî ew e bo nimûne Xesî û Bîk hîç zanin şerê cîhanî yê duwê bi dumahîk hat û yê Xesiya û Bîka bi dumahîk nehat. Em biçine mala wan, mala wan ya li Almanya. Xêr hatina Kurdistan 24 dikim, gelekî kêfxweş bûm bi hatina we. Dem baş. Ez nîşan dixwarim, îro ez gelekî kêfxweş im. Xelatekî taybet giha min. Ji Doktor Ferec Remo, mamostayê Kurd, Zanîngeha Bielefeldê li Almanya. Nîşan ev zaroke ye gelekî berniyaz bû. Tu ji min meşhûrtir î, ket be mişte vedibin ka de quncikê de min de. Dest xweş ev henê hemî li ser dayik û babatê mînî ten. Ya girîng ew e hunerekî ciwan jî hînê pêşkêş dikin. Ha? Da çavî nebî nehîn û ne zarokê tu. Ha? Da çavî nebin. Demayên vlogê tu yan jî ew wan parçe dramayên biçîk hîn çê dikin jî ya ciwan e. Heşlayê, dîkor, ronahî, zawiyet kamîra yanî mirov zanîtin ev e ne êkê xişî me çêkirî. Erê rast e. Ma ne wayî we nabêjin. Rast e. Derdê me Kurda pir in. Derdê me Kurda gelek in gelek in. Piştî nat nevirê jî her derdê tu Her derdê Kurda heye wilo ye mecbûr e. Em ji Kurdî ne xwe nabî. Mecbûr e mecbûr em bikin ku ez bê ez nakim tu bê jî em nakin. Nexwe kes nema ji Kurdî têre dike Bes zanî. em em bêjin. Divê em ji xwe re bikin jî belê. Deysem em bêjin em li vêrê bes dilê me heye li wara. Wile wile ma tu li ku dê bê ego bixwazê dilxwaz bê ji ji Kurdîbûna xwe re li ku dê bê karê bike yanî zanî. Her tiştek dibê yan diqewime em dihêlin ku nîşan bi wê zarokiya xwe bi wî rihê xweş xelk gelek jê hez dike bi gotina îve tê girêdan wek dibêjî diriya nîşan re em vê vê peyamê em digihênin. Te qutka qutka wî de wê çarox bigira. Vêce ez qebûl nakim. Ev ji rûya bavê min kêm a, ziravê qebûl nake. Destpêka korona de ev wek dibêjê raman hat min. Destpêka korona de bû. Te dît li gorî karê me jî sekinî. Min got hema zarok wê çi bikin? Ji bedela got ew jî me dersê wa jî sekinîn. Min got ez naxwazim em ê tiştekî mijûl bikin got hem zarok jî jê hez bikin, mesela kurdîtiya wî bibînin, bi zimanî werine girêdan, hem peyamên jî kê divê skêtçê wî de hebin. Wek dîsa me gotî mesela rexnin û gelek yanî hem her skêtçeke wî her gotinek bi gelek wateyê tê. Ew ew nakî gotina ew jê re hazir dike, gotina ji nîşan re hazir dike wekî dî ez wî fêr jî dikim, ez wî fêr dikim û li ser disekinim û nîşan jî kê tiştê baş ji li cem nîşan gotina xwe nabêje dixwaze fêhm bike bê ka ev çi gotin e, babet çi ye, çi mesele ye. Ez vê kêfa min tên û ez vê danûstanê pê re dikim. Ez wek Mezin a lê dibêjin ez wê danûstanê pê re dikim. Ez dixwazim ku jê fêhm bike bê ka ev çi dibêje ev gotin. Sato dibê mile wî ket erdê. Xweşik bigire va xweşik bigire te ji bo çi vekirî? Ez ket erdê ew. Ez bixim tê de. Sito dibê min li çava kir. Yaw Adem yaw baba. Hilbijartina min ji bo nîşan tê hezkirin, tê hezkirin ji di nav xelkê de yanî rastî. Ji ber vê yekê me ew hilbijart û tiştê baş nîşan ji bîr nake erîkar e bi min re. Min tiştek got min got tê vê wilo bêjê bêjê zû ez ber dikê. Ez berbûna wî pir baş e. Hê tê bîra te ew cok. Bêhna weka dîna û serşok. Zilqê teyra li erda. Her gav min li xwe dida. Hevê carekê şiştin bû. Ew jî bi me kuştin bû. Ev eyar rû me tîna. Korona li cem min nîna. Nîşan, dema tu çiye dibistanê çi dibêjine te? Ew zanin tu berniyasî û karên ciwan tu dikey û zanin tu peyama digehînî. Erê emsa min gelekî kêfxweş e lê hinek tefa me de dibêjin Kurdistan ne welatek e ez jî dibêjim belê hinekî pîs welatê me birine bes em ê welatê me Kurdistan dîsa ênin. Û te got em dicestînin ji ew ê pîs? Ey mala te ava. Û ew kurdên te temaşe dikin tu gel wan diaxivî gel kurda ew ê vîdyo te dibînin. Nîşan kêfa te ji vîdyoyê te re tê wilo û. Û kêfa te ji vîdyoyê te re tê? Kîjan tu hez dikî kîjan pitir? Kîjan gelek li cem te xweş e? Ya Siltanê. Ya çawa bû ya Siltanê? Te goş min re lê ema dengê te bû bînera dirist neçû. Çawa bû? Fito dibê me li çava kir Teştek lê sipehanî Li aniyê zêrê esmanî Û min pişta xwe li erdê danî Û her du ling hilda ezmanî Û pîrikê heft Kund û bajara anî. Heta Xwedê qewet da min min qîr kir. Ma ew Xwedê nehiştê nîşo anî. Ax li te yê siltanê. Mehrûmê Rebbenê siltanê. Tişt tişxira ciwantir dewrê her pênc zarvekera her ew radivîtin. Yanî siltan her ew e, yê çiya postê her ew e. Navê kurê siltanê çi bû? Nîşan. Her tu bûy. Û Sultan jî tu bûy. E yanî sê cîranê wa jî her tu bûy. Dikerem piyas. Tu hez key herdem li ser vî karî berdewam bî yan jî rojek bê tu bêjî ez vî şolî nakem. Kêfan gelekî tê got vîdeoya çêdikim wilo bes ez ji binî naxwazim bisekinim vîdeoya çêkim wilo lê wextê problemek çêbû divê ez bisekinim lê Ez karim account-ek nû jî çêkim û lo ser YouTube û wê dirê berdewam bikim. Berdewam bî. Soz. Tu sozê bidî berdewam bî û zimanê kurdî yê şirîn tu nahêlî. Anî hûn ji min nakirin. Tu çi difiroşî? Tintina xursê bi ter heye. Etir, mitir. Bi rastî gerfêta te gelekî xweşik e. Helo çi simbêlê te li te tên. Ku xatirê zaroka li cem we hebe hûn ê li hev bikin. Ne bes îro siba her dem. Nîşan diyare gelek hêja bo te hatiye pîroz bî çend kêfa min hat. Ez doktorê diyasim doktor Ferec Remo. Tu bibîne re bêje ev kî ye çi mesele çawa çêbû. Ev Doktor Ferecê Remo da min, ew didê kesê balkêş û yê serkeftî yê Kurda û erê kêfan gelekî jî ji vê diyarî hat û erê. Gelek baş e, gelek baş e. Doktor Ferec Remo ku yek ji kurdperwerên gelek yê hêja ye ku ev e jilayê ev dîzayna henê jilayê Serokkomarê Elmanya pêşkêşî wî kirîne. Ew jî van kete diyarî û pêşkêşî wan kes hat ketin ew kesên ku bi rastî jî bi kurdî niyê an ku tiştekê baş kiribîtinî serkeftî bît kurdekê baş bîtin kete xelat an ku kete diyarî bi wan. Diyariyeka ciwan e ya ji min ve tu yekem zarokî lê madem ew jî vî şêweyê ji van zaroka razî ne ez hêvî dikim ku dê ku bavo tu jî her dem piştevaniya van zaroka bikin û zarokê xwe bikin û tu gelekî hêjayî. Tu gelekî hêjayî, tu gelekî hêjayî. Weyla delala min û weyla berxikê min. Swîd. Youtuberî. Li bajarê Youtuberî kurdek rabûye. Xwarina masî amade diketin. Lê masî wekî Swîdiyan nîne. Ew masiya ew çêdiketin wekî ya Kurda li ser pelaw li ser agirî. Li vêrê ta tu xwarineke wekî ya me an ku ya ya Kurdan bixwî gelek gelek ya bi zehmet e. Û hindek xwarina jî ew in bo nimûne gelek şûl pê dibêtin. Kurdistanê jî belkî em neşin hero bixwîn. Çunke şûl pê dibêtin. Li Swîd bajêrê Yotuborî xêzanek rabûye bi çêkirina Masiyê, ne masiya wekî Swîdiya, masiya wekî ya Kurdistanê li ser agirî, li ser pera, ay mala min ê, dê çenda xweş bît ev masiya henê. Kurdekê me gelek ciwan hizdeka geleka ciwan nekirî. Hîn zanên masî, masiyê ser pela, masiyê ser agirî li vêrê kurdekî ew hiz rakirî ku xwarintisan jî çêketin. Ez nizanim erê ewî serkeftinî înaye yan ne, ewî çawa ev hizre kiriye bo nimûne, çawa masiyê li ser pela, li ser agirî çêdiketin. Diya ciwan bike ez xwe. Min bêje tiştekî gelekî cewaz min vêrê dît bo nimûne ew jî masiya li ser pela. Ku masiya çi dibêjine şewî. Ev hizre çawa dirist? Malên ser xelûs. Ya ser dar. Çi dibêjine? Ser xelûs. Xelûs? Ya dar. Walla. Xelûs yanî pel. Xelûs bele. Pel yanî. Bele. Gelek cere sakinê Kurdî çenda ciwan e. Axna me Kurdî a çenda xweş e çenda tam e. Xelûs deqeyê min şida masiyê nîne neke. Ez ê me derû lê bêt xelûsê me. Xelûs pel e yanî. Xelûs کە دارەکە ئەسووتێنن لای ئێمە. دبیتە پەل. بەڵێ بەس بە تەواوەتی دارەکە ناسووتێ. ئا نیو بە نیو. بەڵێ ئەیکوژێننەوە. ئەرێ. جارێکی تر بەکاریێنن وەکو چۆن بۆ کەباب بەکاریێنن. ئێمە ئەڵێین خەڵووز ئێوە ئەڵێن ڕەشوو. واتە ئێمە ڕەژوو. ڕەژی. ئا ڕەژی ئێمە ئەڵێین خەڵووز. ڕەشوو. ڕەژوو ڕەژی. گەلێک باشە برا. Lê tiştê ciyawaz ew e, erê çawa komon anku bajarvaniyê razîbûna xwe diyar kiriye beramberê wê restoranta henê ku rabîtin masiya çunku ev cûre restorante Ne bi sanahî ne heta tu razîbûna bajêrvaniyê bînî ku tu bişê vekey. Her navî te wekî masiyên Kurdistanê bes pa xweş e ev e jiya hey. Eman ژینگەیان وەرگرتووە کە ڕێگە پێدراون هەم لایەن با بڵێین سەحەوە کە ئەم ئیشە بکەن و لە ڕاستی هەم شتەکان پاک و تەمیزە هەم خواردنەکەیان فرێشە هیچی مجەمیدە بەکار نایەن. خۆ چ جورێ چ جورێ ماسیێ؟ ماسی. بۆ سەر بۆ سەر پەلا ئەم بۆ سەر ڕەژیێ ئەم بۆ سەر ئاگیری ئەم لە ڕاستی ئەمان هەموو یەکەن کاربیان هەیە. ئەب خۆ کارب مەزگوفە. بەڵێ. عەرەبی بژنی مەزگوف. بەڵێ مەزگوف. ئەنکۆ یا لەسەر پەلا. بەڵێ ئێمەش ئەڵێین مەزگوف وە پێم وانییە. ئەی یعنی ماسیا سەر دارە. تۆزە حەزم خۆ زۆر لە ماسیە شارەزای ماسی باشم. تۆ؟ زۆر حەزم لە خواردنی بەحریە. لەمە توی قەلەوی برا. قەڵەوم ها. ئەمە کاربە هەر بە هەموو زمان تقریبا پێڵێن هەر کاربی پێڵێن. ئەمە بە سویدی پێڵێن لاکس هەم بە ئینگلیزی پێڵێن سەلەمۆن. لاکس بخۆ نەرویجیە. ئەمان ئەم سیانە ئەکەن لە ئەوەی کەم بینیومە ئەمەش هەر لای خۆمان خۆی سکامپی پێڵێن لێرە بەڵام بە عام عەرەب و کوردومە پێڵێن ڕۆبیان ئەمەش ئەبرژێن بەڵام خواردنەکانیان بە عام بەڕاستی خۆشە هەم سعرەکەشی مناسبە هەم خەڵکێکی زۆریش ڕوویان تێگا. هەر وەکو لە کوردستانی کەن مەسەلەن یا لە جنوبی کەن بە شێوەیەکی هادێ بەدارێ کەن هەتا ئەبرژێ پێشتر تەڵەبیەکەی بەلانی کەم و نیو سەعاتت پێ ئەچێت بەڵام مەعدە قەڵەباڵخە پێم وابێت ئیشان زۆر زۆرە لەبەرەی من خۆم لە هەفتەیەکا دوو جار سێ جار یەم بۆ ئێرە لە ڕاستیە و خەڵکێکی زۆری ژێن بۆ ئێرە بۆ نان خواردن ئەوەی من بینی بێتەمەمان بە سیارەیەک یەن یعنی هەفت هەموو هەفتەیەک ماسیەکە لە ئەڵمانیەوە یەن بۆ ئێرە کیلۆی بە برژاوی یەن بە 130 کرۆن ئەمە ماسیەک تقریبا دو کیلۆ دو کیلۆ و سێ کیلۆ دەرەچێت یعنی تقریبا دو کیلۆ و دو کیلۆ نوی دەرەچێت کیلۆیان بە 130 برژاوی بە پاکرایی بە حازری و شتی تریشی زەڵاتە و ترشیاتیشی لەگەڵایە. نانخواردنی نیوەڕۆ لێرە پێڵێن لونش، لە کاتی لونشا خەڵک لێرە دانیشێ. تەسەورەکەم ئەگەر بتوانن بیگەیەننە ئەو کەسانەی کە ڕەفیقی سویدیان هەیە چەند جارێک بێن، تۆزێ شوێنەکەیان ئەوەیە تۆزێ لەناو شارەوە دوورە، ئەگینا تەسەورەکەم زۆر زۆر خەڵکێکی زۆر بێ بۆ ئێرە بۆ نانخواردن. ژیان لە ڤارا دڤێت تو کار بکەی. ئۆ زر نەکەن. Ev rike em hemî yê keşxê û keyfê û geriyana dikîn. Li vêrê me hefteyê yek roja ye. Wê rojê jî em xwe dinivîn û bêhna xwe vedideyn. Çunke em bi rastî jî em gelek diwestîn dema em kar dikîn. Jiyan li vara rast e ya ciwan e. Em nabêjin Ewropa ne ya can e. Ewropa gelek gelek ya ciwan e. Lê bo jiyanê bi rastî jî ya bi sext e, ya bi êş û jan e. Ewropa hosa ya xweş e, di hemî programên xwe de em behsa wê yekê dikîn. Ewropa tu bê vêrê bi geriyan deh roj, 15 roj û bi zivrîye Kurdistanê. Anku bo geriyanê ya xweş e, ne bo jiyanê. Her tişta xwe xweş TV qet ez neşim mala xwe an jiyana xwe li vê borînim. Çünkü ev cihê tenê hosan e gelek giran in. Halo çawan in çawan in gelek baş e. Jiyan li vara gelek bi zehmet e. Hey hey jiyan vara gelek bi zehmet e. Tu çi cara neşê. Bo nimûne li bara bijî.